Bînerên hêja noka em û hûn digel kanalê Êzîda TV em amade bûne li bajêrê Şêxan bo evê evê tawafa wan û ka çî em hatîn serdana wan bikin ka çî heye û çî nîne li nav karên me Êzdiya de û noka em û hûn digel vê raportê. Îroka tawafa ya Şêxmenda Şêxan û em sopaziya qenatê TV Êzdiya dikin û em daxwaza Herêma Kurdistan dikin em gelekî memnûn în de'ma vî qenatî dikin û me divê daîma bi ser bikevin ev qenatê Êzdiya. Da daimen Êzidî bi ser kevin de da diyar bin li hemû dewletên alemê. Da em Êzidî, em taîfeke Êzidî ne, em wê li Iraqê û hindek wê li Sûriye û hindek wê li Tirkiye û hindek wê li Almanya de hemû diyar bin. Heke qenat nebe kes Êzidî çû ney diyar in. Bes me divêt û em gelekî memnûn in ji Herêma Kurdistanê de'ma vî qenatî diket û me divêt ev qenate bi ser bikevin. Da Êzidî diyar bin. Îro tawafa li bajêrewayê Şêxan erê giringê tu wê çî ne li vê bajêrê Şêxan di vê tawafê de rê û rismê tu wê çawekî têne kirin? Îro ka em gelek silava li we dikeyn û vî qenatî û gelek hûn gelek bi xêr hatin û serçava hatin û me divêt hûn bi ser bikevin ev qenate bi ser bikevit qenatê Êzidiya me divêt bi ser bikevit. Bi xêr û xweşî û îro ka tawafa ya şêxana ya şêxmenda. Em ma tawafa kirî û ma hevalêt xwe wêt wêt ezmandîn û ma îro ka ma xabir kirî bo hevalêt xwe û kes û karêt xwe. Xweşî û ê ku du dît û gelek keyfa me hatî û cemaetê te hatîne nik me û bi xêra bi xêr hatina we hemû a dikim. Ez gelek memnûn im ji Herêma Kurdistana Iraqê. Muwafeqa dayê bo qenatê me Êzdiya û îro roj îda tawafa me ye. Îro îda me kirine du îd. Yanû îdek jê wekî gotî keyf û xweşî em têk de rûniştî û îda dîtir qenatê Êzdiya li nav me de hazir bû. Em gelek sopas dîn û her kesekî dengê me ji tê silavê me li wî bin û me divê teîda me û awa me bikin. Înşeallah va dê pêşkevit ev qenate. Em gelek memnûn î ji Kurdistana Iraqê û her kesekî De'm diket vê ewê. De baş e, spas. Mam tu çi dibêjî? Xwedê xwişkê ma çi bijî ma dik em gelek memnûn ji we û silava hikûmeta herêmê dikin ev qerata bi me dane. Tu bo vî kanalê nû çi dibêjî bo kanalê Êzî de? Gelek pê xweş wasta. Merivê zêde çêtir çêbit. Pêş bike. Daxwaziyê te bo vê roja pîroz de çi ne? Wala herê Heta xêr û xweşî bi vî miletî bikin. Da tu wekî mêvan li vê der amade bûyî daxwaziyê te çi ne bo vê rojê û bo xêzana malê tu çi dibêjî? Walla daxwaza min em îro mêvan în û em li mala vî biraderî hazir bûyîn û gelek keyfa me we hatî û îro minasebeke ciwan e û em hatîn gehiştîne tawafa şêxan û tawafeke bi nav û deng e. Li bajêrê Şêxan û em gelek sopasiya Herêma Kurdistanê dikeyn îro em hazir bûyn û rê da me televîzyona Êzîda TV hatiye nav miletî bi gerêtin û gelek keyfa me we hatî û înşallah ev milet li gel Kurdistanê bi ser bikevitin. Û spas. Gelek keyfa me hatî îro ke tawafa Şêx Menda û mêvanek me mewcûdên û ê bi xêr hatina wan dikem û înşallah her sal xêr û xweşî bêt nav nav Kurdistanê de miletê me Êzdiya û em bo gelek gelek em Êzdiya dikin û înşallah her her bi serkeftî bêt û. Ez spasiya mêvana dikim û spasiya we dikim, spasiya hemû Êzdiya dikim ê ji derveyê welatî û ê li nav welatî de gelek spas. Erê tu wekî jin ya li malê tu te çi kar kiriye bo mêvanê xwe û tu çi dibêjî bo vê roja pîroz li nav şêxan? Tawafa şêx menda û me tawafîkê tatîne nik me û. Me firavîna çêkirî, me dolmayê çêkirîn û me biryaniya çêkirî û me bexkekê kuştî û me karê mêvanê xwe dikirîn û gelek mêvanên me ser serê me hatin û ser çavên me hatin. Ev tawafa li me bûye du tawaf incî keyfa me mêvanên me hatî. No tu wekî mezinekit malê de tu çayekê vê tawafê dibînî û çayekê ev tawafa tê te kirin wekî her sal. Wallah xêr hatina we dikam û em pezê xwe dikujîn û em virê dikeyne pê mirovê xwe û birayekê xwe û kîşkên me yê li dera zewicîne û em tên û îro rojeke xweş e û ev ne hemû mêvanên me ne rûniştî û tawafa Şêx Menda û geleke xweş e û hûn ew ve ser çavên me hatin ji wê dera tayê. Memnûn tu çî dibêjî bo vê tawafê? Te çî heye bo vê tawafê bêjî? Tawafa xweş e û daxwaza me wî gotî bo vî qenatê we û ev milete wî gotî bi selamet bêt û ma dê çî bêje wî gotî me bitir şindê û bo xatira wî gotî serhat çawa we hat keyîn me tim bi xêr hatin ji wê dera tahêre û serçava hatin û. No wekî tu êkî ji malê tu êkî ji bajêrê Şêxan û te çî kiriye bo vê tawafê û te çî bo mêvanê xwe berhev kiriye û. Pêşiyê de em bi xêr hatina we dikin gelek serçava hatin li Şêxan û evro tawafa me ya tawafa Şêx Menda. Wellahî mêvan hemû mezûm in û biraderê me û nasyarê me û mezûmêt me ne belê. Te çî daxwazî heyne bo vî kanalê? Daxwaza me ewil şî serkeftin bit bo vî kanalî û înşellah êzdiyet me hemû serkeftî bin û hemû li gel miletê me yê kurd hemû pêşkeftî bin. أستاذ جمعة من منطقة بعشيقة، جيت معزوم إلى طوافة الشيخان عين سفني البيت أبو طارق، وأتمنى أن ترجع الأيام كالسابق بالأفراح والمناسبات ونشارك ناس بناس، وأن يعيد الخير على أهالي بعشيقة وبحزاني والشيخان واليزيدية عامة. أتمنى لكافة اليزيدية بالخارج أن يرجعون إلى وطنهم من بلاد الغربة إلى وطنهم الأم حتى يشاركون في مناسباتهم وأفراحهم، وإن شاء الله نتمنى الخير لكل اليزيدية بالعراق وبالعالم، وشكرا.